Li Zanîngeha li bajarê Amedê seminerek li dor xebata bi navê Baskên Rojhilatê a Wezareta Çandê hat li darxistin. Xebat li ser sê stêrkên zana alîma helbestvanên Kurd Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran û Meleyê Cizriyê de hatiye kirin. Di çarçoveya nasandina van navan de ji aliyê walîtî Zanîngeha Dîcleyê ve seminerek hat dayîn. Di seminerê de helbestên şexsiyetên nemir hatin xwendin. Heman demî de akademisyen, nivîskar, walî û cigirê Wezîrê Çandê li ser fikr û remanê her sê şexsiyetên nemir de axaftin. Edebiyata me ya klasîk ya Kurda sê stêrkên me ya mezin in. Fakat ez di vê baweriyê de me Kurd bi taybetî di Tirkiye me de bi tamamî nanê naskirin, xweşnanî naskirin, mexsedem ew wan bidin naskirinê. û eger Kurd haye wan ji dîroka wan tune be pêşiya xwe jî nabînin. û îja bi taybetî edebiyata xwe divêt em nas bikin. Cezeriye, Feqiyê Teyrayê û Seydayê Xanîyê vana her yekê ji me re ez têrkekin. Em karin ji wê bîr û baweriyê wan û rênimana wan ke nîşanê me bidin li ber wê nîşandana wan em pêşiya xwe bibînin. Wê şepalê miske xalê dêm durê ger den şemalê. Li gorî akademisyenan gelê Tirkiye van her sê navên zêrîn ji nêz ve nasnakin. Lewra heta niha ji aliyê dezgehekî fermî a dewletê ve xebatekî akademîk û zanayî ne hatibû kirin. Lê divê bi xebatên bi vê rengî divê nifşên nû mirovên zana ên vê herêmê binasin. Ji fikr û remanên wan feyde bigirin. Taybeta herî mezin ji Melayê Cizîrî raye, ji Feqiyê Teyran raye, ji Ehmedê Xanî raye. Îro ruhê Melayê Cizîrî em dirênin ji mecazî eşqê derbas bûye heqîqî eşqa herî mezin û o bê sînor jê re tune. Ew jî em jê re dibêjin axiret. Feqiyê Teyran bixwîne em ê wî dawetê ser dikê bikin. Xebata bi navê Baskên Rojhilatê bi pêşengehek wêneyên ji nava dîrokê û bi konsertên muzîkşenên Kurd wê rojên pêşiyê de bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.